Diyariya herî delal. Ji ber ku Ernie dilgeş û şeng bû û her tim bi dil û can diçû alîkariya xelkê, kêzikan pir jê hez dikir. Huhu, Ernie! Ji ber ku tu ji Kamila re ev hêlekana xweşik çêkir, dixwaze wek spasî stranekê ji te re bibêje. Spas xweş be Benny. Ênî ye, ew dikare her tiştî ji me re çêbike. Ênî ye, ew cînê me ye, ew şaxê me ye. Ênî ye. Digel ku her kesî jê re digot Ernie cin, lê zanîbû ku ew ne cin e, tenê nobedarekî baxçeyî ye. Tu bi qasî koyekî qirêjî, tu ewqasî nexweşik î. Here ji vir! Çavê min te nabîne tevna pîra şeşleng. Belayê xwe jê veke Marvîn, ku nizana bi peyve naye wî maneyê ku heqê te heye ku tu wisa pê re bipeyivî. Ne sûcê min e, sozê yekê beyûm e û dike ku kulîlk bilçilmisin. Te wê de here. Ya star, de were ha! Ev qas jî ele tewşî nabe. Marvîn, tu jî baş dizanî ku zirara sozê nagihêje Min çi jî ye, kêzikekî. ez ne kêzik im. Tu hê jî ne kêzikî kurmik efendî, lê hindik maye tu bibî. Hêdî hêdî li vir bisene cin efendî. Li gorî nobedarekî baxçê tu zêde poz bilindiyan dikî. Çi? Ez nobedara baxçê. Dengê te hat min. Sûziyê zanîbû Marvînê kurmik rast digot, lê ji bo ku dilê Ernie'yê xweş bike, Çi ji destê wê hat kir. Navê min Ernie Cin e. Her kes bi hêzên min ê efsûnî dizane. Îca nobedarê baxçê. Nizanim ji ku dibîne van fikrên beredayî. Lê heke li gor Marvin bûya wê çi bûbûya? Na na, ma ew kî û nobedarê bêxçe kî? Dûre tiştekî ku berî demeke dirêj qewimî û hat bîra Ernie. Rojekê xwediyên bêxçe tiştên xwe li erebeyekê bar dikirin û Ernie bi hêviyeke mezin li benda wan sekinîbû. Lê Ernie li wir hêlan nedibû. Dayê ez ê çi bikim ji nobedarê baxçê? Ew tiştê plastîkî beredayî tev jê berde. Xêr û xutên ku em xwe re dibin besî mana. Ji wê roja ne xweş û pê de Ernie xwe bi xwe dabû bawerkirin ku ew cinekî ji dil e. Abrakadabra, ez çi bibêjim wî bike, hilbibe jor. Belkî jî divê ez bi tiştekî biçûktir biceribînim. Erê, ez ne efsûnbaza herî hêjayî dinyayê me, lê dîsa jî cinekî ji dil im. Abrakadabra. Hilbe jor abrakadabra. Ez bi ser ketim. Ez cinekî ji Babu. Tinê babu ew hilkir jor. Nobedarên baxçeyê dişibine çi? Ka em binêrin. Rihê giwan û dirêj û spî heye. Wekî din. Wekî din ez ji te re bibêjim. Pozekî wan ê gilover heye. Komekî wan ê sertûj heye û her daîm dikenin. Yanê eynî mîna min? Na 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 tam tam nîne. Nobedarên baxçeyên pir zêdetir dikenin. Û her wiha ew kêmtir ha va ye. Mesela ew kimên xwe bi awayekê din didin serê xwe. Hewse. Ê wekî din derheqê nobedarên baxçeyan de tu çi bibîzî divê tu bawer neke ha. Ne ku hemû derewkar û diz in. Xwedê giravê hinek ji wan pir qenc jî. Ew her kes li dû min hinekî xwe min dike. Kes bi hêzên min ê efsûnî bawer nake. Efsûnî elbet. Ew çawa berê nehat bîra min? Fîbî! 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 Ka ji kerema xwe re ji min re bibêje hêzên min ê efsûnî hene yan na? Ez bi rastî cin im an nobedarekî baxçeyê beredayî me? Meraq neke Ernie, di nav hemû hêzan tu dixwedî hêza herî bêqemet î. Diyariyekî ku dikarê mucîzeyan pêk bîne. Kîjan hêz e ew? Dilpakî Ernie, dilpakiya te. Tu jî mîna yên din î, gunehê te bi min tê. Dixwazî tenê dilê min xweş bikî? Sûziyê jî li ber xwe da ku alîkariya cinê xemgîn bike. Divê rêyek hebûya ku baweriya wî bi wî bihata ku hêzên wî yên efsûnî hene. Merhaba Örni, şahê cinan, şahê hemû cinan, şiyar be. Haydi bifire Örni, nişî min bide bi çiqas hêzên te yên efsûnî hene. Lê belê, lê belê ev çi ye? Ev çawa dibe? Te dît, te dît. Tu carekî din bela xwe bi min bidî kurmik û ez ê te bikim kêzikekî bi pîrt û qelew te fam kir? Min baş fehm kir. Tu çawa bibicî wisa ez benî cinî. Min zanîbû ez şahê cinan im hêzên min ê efsûnî hene. Pir şa be ez Ya rast gotina Foebê bizbizok bû. Bi dilekî pak hûn bi rastî dikarin mucîzeyan pêk bînin.